Belê derbarê berdewamiya dabeşkirina alîkariyan ji alê Dezgeha Xêrxwaziya Barzaniyê li ser zeredîtiyên erdhejê li Cindirêsê û Efrînê ziberê xwe bi du mêvanê xwe birêz Arif Bîlal endamê Encumena Xwecehî ya Mabata ku niha dîbawekê rasterast dê tevlî bultena me bibe. Silav û rêzê birêz Arif. Destpêkê de eger tu behsa çawaniya birêveçûna dabeşkirina alîkariyan li ser zeredîtiyên erdhejê li Cindirêsê û Efrînê bike. Doketiye dengî te ew doketiye. Belê. Birêz Arif, tu bi xêr hatî. Eger ji me re behsa berdewamiya proseya dabeşkirina alîkariyan ji aliyê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ji me re bike. Bi Xwedê berî silav û rêz ji we re û ji endamê erkê re. Saeta we xweş. Xêrxwaziya Barzanî spasî miletê Efrînê tev Kurd û Ereb ji bo re dişîne û spas dike pir û pir ji wan re ku berî giya gihîştin me û di banga vê miletê hatin. Ev mileta belengaz bî, wêran bî, avahî ketin û milet di bin kevra de ma û mirî pir û zirar û belengazî bêtir bî. Xêrxwaziya Barzanî berî giya gihîşt me û saeta wan xweş û berdewam dike heta wê pênşemê hatin em derketin 8 gund li nahiya Mobeta ji ber ez di encama ewê xwecehî a Mobeta me ez bi wan re derketim 8 gunda ti kesî nebir tine bû û milet gî spasî kir û milet gî rehet bû û milet giştikî xwedî got Xwedê van ji me re bêlê. Baş. Birêz Arif. Belê. Li gorî zanyariyên li ber destê te alîkarî ji çi û çi pêk dihat û li ser çend malbatan hatin dabeşkirin? Bi Xwedê ez vê rabîm 8 gundan karton tê di kartonê de ça heye, şekir heye, bulxur bulxur em dîn bulxur, bulxur heye lê birinc riz heye, ard heye, dimsî em dîn bacana dimsî bacana heye. Xwişkê xwe re bibêjim sê çar şîşe zêt nebatî hene em dibêjin zêtê nebatî ne zêtê Efrîn zêtê nebatî hebî ev li milet bela dikirin û milet spasî xwe dike û milet razî bî û bi temamî ne kesî nebir tune bî. Baş. Berê ku em behsa berê ku em behsa rewşa xelkê bikin li mabata eger li gorî danûstandinê te li gorî zanyariyên li ber destê te biryar e Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî berê xwe bide li çi gund û navçe niha? Ne fehm nekir. Li gorî zanyariyên li ber destê te birêz Arif, biryar e Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyan di dema bêde di rojên bêde li ser çi gund yan jî li ser çi navçe dabeş bike? Bi Xwedê her carê li derkêne wana soz kir ti gund û ti bajar Efrîn nêlin êkê li gişt tiko bela kin. Li hemî Efrîn li tevayekê bela kin. Û nabê kesek li Efrîn nişteciyê Efrîn ji Kurd û Ereba giştek êkê bibin. Got ti cidayî ti ferq tune. Belê. Birêz Arif, eger tu ji min re behsa rewşa xelkê bike li Mabata, niha rewşa wan çi ye, xasatan yan jî bi taybetî piştî rûdana erdhejê? Bi xwedî xwişka min li Mabata ti ziyanî yan zirar bêtir wek Cindirêsê nebûye. Li ba me nahiya Mabata me lîste çêkiriye dor 2500 mal Î dîwar qelişî em dibêjin ya hinek mal hindik ketin li gundê ku me bê dibên Koxrê gund 79 mal tê de nên rûniştin û gundên hene li mabeta çar mal ketin çar mal tê de nên rûniştin bêtir na bêtirî wan na ê didiyê milet hace û hewceyî ez dibêjim wê alîkariyê ye milet teng e. Kar nema, îş nema, her tişt rawestî. Her tişt sekinî. Ji ber erdhej çêbû milet sekinî. Belê. Birêz Arif, niha bêhtir pêwîstiya xelkê bi çi heye? Mebesta min alîkariyê. Berî demekî hate ragihandin ku pêwîstiya xelkê bi konan heye. Ji bilî konan pêwîstiya xelkê bi çi heye di vê demê de? Bi xwedê kon gerek in, derman gerek e, xwarin gerek e, xwişka min ev tiştê ê koklin e, ê ji giya pirtir bêtir gerek in. Ê di diyê kanibin werin. Va ew munazamat pê re dibêjin yan xêr dezgehê xêrxwazî werin bi va miletî re hare bikin, va ya pîna, va xanîna tek re ya dîsa ava bikin, ya jê re doxri bikin, ya jê re çê bikin. Ji ber milet teng e. Belê. Piştî vekirina nivîsgeha Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Efrînê çi dilxweşiyek li ba xelkê dirust bû? Bi xwedê rehetiyê ji milet re giştî re ye. Heta birê me ereb yanê min bi xwe bîstiye û heta ebrê me ereb digotin aş aş Barzanî. Birê me ereb wer digotin. Li hezê gî hatiye, li xwerxweşî gî hatiye. Baş gelek spas ji bo mêvanê min birêz Arif Bîlal endamê Encumena Xwecehî ya Mabata li ser zanyarên ku te dane me.